Di yekîtiya neteweyî de rista çanda kurdî. Mehmet Şahin. Di yekîtiya neteweyî de çand ne tenê wekî huner an folklor, wekî xwîna di nav rehên millet de tê dîtin. Çand ew amûrek û parçeyên şevbelavbûyî dibin sîwanekê de kom dike û nasnameyeke hevpar ava dike. Çand yekîtiya neteweyî û hesta hevparbûnê ava dike. Bêyî çandek xurt, yekîtiya siyasî, mîna xaniyekî bêbingehe. Çand ew ku ji me re dibêje em kîne, em ji ku hatine û em ê bi hev re bi ku ve herin. Yekîtiya neteweyî bi xwedî derketina li nirxên çandî pêkane. Dema ku gelê Kurd çanda xwe wekî biçûk an başvemayî nebîne û bi serbilindî li her derê nîşan bide, ev dibe bendek li hemberî bişaftinê. Daxwazên neteweyî bi pîrê ve girêdayî. Ger ciwanek dîroka xwe ji devê dengbêjan nebihîstibe û bi muzîka xwe negiriya be, ew ê herêmên xwe wekî tenê ax û xak bibîne. Lê ji bo kesekê ku bi çandê mezin bûye, her çiyayekî Kurdistanê xwedî çîrokekê ye. Bêyî çandê, vîna parastina welat dibe vîneke hişk û mekanîk û zû dişkê. Di dîroka mirovayî de netewe ne tenê bi sînorên siyasî yan bi hêza leşkerî ava dibin. Ew di nav kurayiya çandê de şîn dibin û bi vîna hevpar geş dibin. Ji bo gelê Kurd ku axa wî hatiye dabeşkirin û dengê wî hatiye qedexekirin, çand ne tenê amûreke hunerî ye. Ew keleha dawîn a berxwedanê û bingeha herî qedîm a yekîtiya neteweyî ye. Lewra mijara yekîtiya neteweyî û girêdana wê bi çandê re bingeha hebûna gelekî ye. Çand ne tenê stran an govende. Ew nasname bîr û baweriyek ku gelekî li ser piyam dihêle. Bi taybet ziman û dîrok û wekî du baskên teyrekîne, bêyî baskekî yedincî nikare bifire. Ji bo gelê Kurd ev her du mijar ne tenê zanistin, bingeha hebûnê ne. Parestgeha bîra neteweyî. Ziman ji bo Kurdan ne tenê amûreke ragihandinê ye. Ew welatê ronayiyê ye. Gava ku axtê dagirkirin, ziman dibe ew xaka ku dagirker nikarin desteyinin ser. Lewra zimanê Kurdî stûna sereke ya çanda Kurdî ye. Wekî ku tê gotin, ziman welatê herî mezin e. Dema ku Kurdek li Xurasanê û yek li Efrînê bi heman dengê dinalin, an jî bi heman helbestê dikenin, li wir sînorên destçêkirî hildiweşin. Ziman ew pira zêrînek ku bîra dîrokiya hezar salan vediguherîne îradeyeke hevpar. Yekîtiya neteweyî beriya her tiştî bi yekîtiya zimên û parastina zaravayan dest pê dike. Ziman wekî dena ya çandê ye. Di nav her peyveke Kurdî de şopa hezar salan heye. Gava em dibêjin stêrk, roj an ax, em ne tenê xwezayî pênase dikin. Em bi her peyvê re pêwendiya xwe ya bi koka Medî û Indo-Ewropî re nû dikin. Şahidiya hebûnê û dersa yekîtiyê. Dîroka Kurdî çîroka berxwedaneke bêdawî û mixabin carnan jî çîroka parçebûnê ye. Lê fêmkirina dîrokê kilîta yekîtiya pêşerojê ye. Gelekê ku dîroka xwe nizane, nikare pêşeroja xwe ava bike. Ji Şerefxanê Bedlîsê, bi şerefnameyê Heta Ehmedê Xanê bi mem û zînê, ronakbîrên me her tim hewl dane ku hişmendiya dîrokê ava bikin. Xanê beriya 300 salî bang dikir ku Kurd bibin yek, ji ber ku wî dizanibû bêyî yekîtiyê dîroktê xwe wekî bindestiyê dubare bike. Dîrok weke neyînika yekîtiyê ye. Dema em li dîroka xwe ya kevin, wekî gotî, mîtanî, medî an jî li mirnîşên piştî Îslamê din hêrin, em dibînin ku her carê ku Kurd bûne yek, bûne hêzeke mezin a şaristaniyê. Dîrok dersê dideme ku hêza me di pênûsa me û yekîtiya me de ye. Hevpariya êş û şahiyan. Çand sîwana parastinê ye. Di wan serdeman de ku parçebûna siyasî li lûtkeyekê bû, tişta ku Kurd wekî netewe li ser piyam hiştin, ne partiyan rêxistinên demkî bûn. Çanda malê û nêrînên civakî bûn. Çand nasnameyeke wisa dide mirov ku te sînor nikarin wê parçe bikin. Dema ku em dibêjin yekîtiya neteweyî, em qala yekîtiya dilan dikin ku ew jî tenê di aşxaneya çandê de tê bijandin. Çanda Kurdî bi stranên dengbêjan, bi çîrokên sed salan û bi rengên kincên neteweyî hatiye wanandin. Dengbêjekê ku behsa mem û zînê yan jî keleha dimdimê dike, ne tenê çîrokekê dibêje. Ew bîra kolektîv a milletê xwe nû dike. Ev huner hîmên yekîtiyê datîne. Rola çandê di yekîtiya neteweyî de rola xwînê ya di nav rehên mirov de ye. Bêyî çandeke xurt û xwedî derketina li nirxên neteweyî, avaya siyasî wekî xaniyekê li ser qûmê ye.
ji bo ku em bibin yek divê em berê xwe bidin koka xwe ji ber ku dar bi kokên xwe netewe jî bi çanda xwe li ser piyan dibînin. Sînema û şano pira herî modernin ku koka me ya kevin bi pêşeroja me ve girê didin. Ger em van qadan vala bihêlin dê sînemaya biyanî mejiyê ciwanên me dagir bike. Lê ger em bi hunereke xurt derkevin pêşberî wan em ê ne tenê çanda xwe yekîtiya xwe ya neteweyî jî ji her wextî qahîmtir bikin. Epîka ku di qerîkê de dibiriqe. Dengbêjî sütuna herî qehîm a çanda kurdî ye. Ew ne tenê stranbêjî ye. Ew şêweyeke jiyanê û parastina bîra kolektif e. Müzik û dengbêjî ji bo Kurdan ne tenê hunerin. Ew arşîva zindiya milletê Kurd in. Di demên ku pirtûk hatine şewitandin û dibistan hatine girtin de dîrok û çanda Kurdî di qerika dengbêjan de hat parastin. Kurdan dîroka xwe ne bi pênûsê, bi dengbê dengbêjan nivîsandiye. Şerên mezin, koçberî, evînên nemir û qehremaniyên neteweyî hemû di stranan de hatine parastin. Heta ku strana wê hebe ew bûyer nayê ji bîr kirin. Dengbêjî dibistana ziman e. Di kilamên dengbêjekî wekî Evdalê Zeynîkê yan Şakiro de tu dikarî bi hezaran peyvên resen ên Kurdî bibînî ku di jiyana rojane de wenda bûne. Ew ferhenga zindiya Kurdî ne. Yekîtiya neteweyî ne tenê peymaneke siyasî ye. Ew vegera li çand û zimanê şêrîn xwedî derketina li dîroka birûmet e.